Hêzên jinan pêk tên. Koordînasyona Giştî ya Serokatiya Hikûmetên Herêmên Rojavayê Kurdistanê ragihand, dewleta Tirkiye hê jî xwedî helwêstên xwe yên dijberî pêşketinên li Rojavayê Kurdistanê ye. Koordînasyona Giştî ya Serokatiya Hikûmetên Herêmên Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyek belav kiriye ku tê de hatiye diyarkirin, tevî xweragirî û berxwedana qehremaniya Kobanê û piştgiriya civaka navdewletî bi rêya êrişên asmanî, Pê re jî xuya ye ku rêveberiya dewleta Tirkiye dest ji helwêstên xwe yên dijehetiya pêşketinên li Rojavayê Kurdistanê bernedaye. Di daxuyaniya koordînasyonê de hatiye gotin ku helwêstên dewleta Tirkiye yên li dijî hin hêz û partiyên siyasî yên bingehînên rêveberiya xweser ne li gorî helwêsta koalîsyona navdewletî ye û hatiye zanîn ku diviyabû Tirkiye jî perçeyek ji koalîsyonê baye û xwedî heman helwêstê baye. Di dawiya daxuyaniyê de Koordînasyona Giştî ya Serokatiya Hikûmetên Herêmên Rojavayê Kurdistanê bang li civaka navdewletî û hemû hêz û rêxistinên mirovî kiriye ku pêwîst e zextê li rêveberiya dewleta Tirkiye bike da ku dest ji planên xwe yên li dijî berjewendî û aramiya gelên herêmê berde. Pelçama Şabanê Jan ha li stûdyoyê me mêvandariya Birêz Hozan Murşid çalakvanê siyasî û şahidhalek kiriye ku li ser rewşa Kobanê. Birêz Hozan bi xêr hatî, em xêr hatina te dikin. Eger destpêkê ji me re bijî rewşa Kobanê çawa ye, te çawa dît, Kobanê çawa bû? Serî de ji bo şehîdên berxwedana Kobaniyê em bi bîr tînin bi Berxwedanvanên di wê şerî de û di wê destanên ku tên tomarkirin jî em silav dikin. Bi rastî dikarim bêjim rewşa Kobaniyê rewşeke gelek nuh li ser meydana a Rojavayê Kurdistanê tê naskirin. Her wiha guhertinên pir bi yanî nûjen Di hundir rewşa Rojavayê Kurdistan de çêdike. Berxwedana Kobaniyê dikarim bêjim mîjû dîrokekî nû ava dike ji bo Kurda û ji bo Rojavayê Kurdistanê bi taybet. Tiştê ku me şopand em digel hemû aliyekî de, digel xelkê de, digel karên ê mirovî dikin, her wiha digel karên yên YPG, YPJ, yên serokê hikûmetê em rûniştin, me wan dîtin, rewşa wan me dît, me şopand, me pirsyarê rewşa wan bi giştî kir. Di aliyê berxwedanê de berxwedan di astê herî bilind de tê kirin li hember êrişên dagîrkeran, êrişên va kesên çîtreş. Her wiha di aliyê moral de manewiyat wire Burayê wan bi rastî pir bilind e û her wiha milet jî her çend şer e, ceng e di nav Kobanê de hinek hene digotin derketin ser kanala gotin Kobanê bajara kes tê de ditîne Medînet el Eşbah û tiştê hana gotin. Mixabin me tiştê me bi çavê serê xwe dît. Wezîrê Derve yê Tirkiye jî dibêje divê Kobanê kesên sivîl tê de nemay. Gelo sivîl tê de may Kobanê yan na? Ê de baş e wêne jî hene. Bila em vîdeo jî em dikarin nîşan bidin. Bêhtir ji 15,000 kes tê de ye. Yani çawa tê de nîne? Ez bi xwe ez ez mitmanayî minîm çawa Tirkî Tirkî li ser çi dibêje? Li ser gotinê hinek kesên Kurd ke ew gotina kirin Tirkî li ser gotinê wan we gotina dike. Yani Tirkî bi xwe dibîne. Baş e eger tune çima Tirkiyê wan rê nadê derbas bin? Çima nehêle kesek vegerê bo Kobanê? Çima wan kesê li ber sinor ez ê bêjim ew kesê di navberê Tirşeîrê, gundê Tirşeîrê û Mirşid Pînar, me'berê Mirşid Pînar, Derweze û heta Kobanê ew kî ne? Ew li wir çi ne? Ewna li wir ne însan in. Ew însana kî ne? Ew ne YPG ne. Ew însana zarok in, pîr in, kal in, ew in. Ez dikarim bi vê rengî ez sinûr nîşan bikim ji Tirkiyê re. Bi Tirkiyê eger ega nîne ez ê egayî bidim Tirkiyê. Bila biçê aliyê jîrî gundê Qere Elî, gundê Bûdê. Bila jîrî wê temaşe bike li nêzîkî darê Fisiqa. Çiqasa hezar kes heye. Bila biçe bibînê. Bila bila yanî kanalê xwe bila temaşe bikin. Ema dibînin. Ema çima wiha dibêjî? Ji ber ku mixabin hinek aliyê me yê kurdî, hinek kesên kurd çûn derbas bûn û hatin gotin Kobanî Medîne de eşbah. Yanî ji ji Tirkiyê re, ji alemê re, ji dinyayê re gotin eger DAIŞ çi bike bike bila bike ji ber ku tenha bûye navçeyekî eskerî, serbazî yanî serbest e yanî helal e ji DAIŞ re. Ji bo wê. Tirkî jî vê gotinê dike. Baş, birêz Oz, yanî tiştek niha. Xelk di nava navenda bajêr de may yan xwedey rexên bajêr yan alî bajêr? Dikarim bêjim di naveyên di bajêr de jî hene û di kêlek bajêr de jî hene û di navberê min got yanî navberê gundê Tirşayîrê û Kobanê bi xwe de di wê dirêjiyê sinor de hemû hin Makîneyê diwan, buldozerê diwan, qatirmextûrê diwan, hemû tiştê wan hazir in û di tirêlê wan de xew dikin. Çatir girtine ser xwe, lê ema dema ku şer dibe, yanî me dît yanî bi rastî min hevdîtin dikir bi milet re, bi zaroka re, bi pîra, bi jina re, fîşek li derdorê ewa diketin, ser makîne diketin. Yanî dengê fîşekê jî tê naskirin. Yanî rewşeke pir aloz e. Yanî medenî 15,000 medenî Ez texmîn dikim li wir heye. Ema çima wê gotina dikin? Belkim li ku tune bê ez ê bêjim. Ew navçeyên ku DAIŞ ketê, ew hinek tax yên ku DAIŞ ketê, ew tê de nema. Çima? Çend tax in? Kîjan taxa de DAIŞ ketî? Yanî ev taxên ku DAIŞ ketî nav de taxê çawa in di barê pêkhate, di barê xelk ji kîjan rexê bajêr de ye? Ew rojhilat Başûrî Kobanê, bajarê Kobaniyê, taxê 48 û derdorê wê, ew bi rastî bi rêka debaba ketin destê wan û mixabin hinek aliyê hinek kesên Kurd ke bûn alîkar wa demê bi wan re, ev jî berê di tensîqiyat û dera û xwe bi rewşenbîr dizanîn, van Hinek niqta alîkariyê Tirkiyê ew ê alîkariyê DAIŞ kirin û Tirkiyê jî bi riya zanyariya alîkariyê DAIŞ kirin û DAIŞ kewt û kete nav wa navçeyê. Ema ji wê û niha pir hewl dide têkeve navenda bajêr nikare. Yanî hinek kesên me dibêjin işte DAIŞ Kobanê birî, DAIŞ wiha kirî, wiha kirî. Ewa Bi rastî di xeyalê wan de timî tiştê pûç heye. Çima? Min guhdarî wan dikir digotin Amerîka dijminê PYD'ê ye, Amerîka dijminê YPG'ê ye, bila YPG were xwe çekê me, em ê bibin alîkar ji wan re. Yanî bi xwe jî ne tiştek e, ji xwe li Îstanbulê rûniştine, hinek li cîkî din rûniştine û ew îro derket meydanê. Amerîka aşkere kir ev du sal in Li gel PYD eleqetê xwe ye û YPG jî niha di tehaluf do li dijî xwe digirê. Li ser rewşa meydaniya germ sekinin dema bûrdûman dibe. Bûrdûmana çi ji bajêr kirî, ziyanên ku ber bajêr ketî ji kî dera bajêr dayî bûrdûmanan. Dema bûrdûman dibe xelk çi dike, ji kî derê xwe vedişêrin li ber van bûrdûmanan. Niha meselê bûrdûman Bêtir ji alî DAIŞ'ê de tê kirin û ê Amerîka jî dike. Amerîka hêzên navnetewî de hevpeyman li her cîkî naxin. Yanî hetanî ku nûnerê PYD'ê ew nûnerê YPG'ê biborîne, nûnerê YPG'ê di hundir Tehalufê Duwelî de ta biryar nedê bêjê li filan derê xin, hêzên navnetewî bombebaran nakin. Bes DAIŞ ji aliyê xwe de bi awayekî tewşankî bi hawanê 120 Bi gelek rengên din bi medfeiyê 57 topbaranê nav bajêr dikê. Yanî ji ber wê yekê eger milet hinek derketibê, milet ji ber wê yekê derket ku gelek nuqtê serekî ku di miletê de bûn hemû topbaran dibin. YPG milet hinekî dûr xist ji bo wê yekê lê bes milet ne ku ji bajêr dûr ketiye her berdewam e. Ev niha tiştê ku bûrdemanê tê kirin ji aliyê DAIŞ ve Li her derê bûrdûman dike. Nabêje va sivîl in, va eskerî ye, va va ye, ev bi rastî. Lê ema ê aliyê Amerîka heya cîkî 100% eger ne misoger bê û nûnerê YPG'ê jê re nebêje lê bide, lê nade. Baş. Mehek zêdetir e şerekî giran li Kobanê heye. Şervan, xelkê medenî, xelkê sivîl ev ê ku di nav Kobanê de mane. Morala wan çawa ye, çawa difikirin? Yanî behsa jiyana wan bike ew çawa jiyan dikin? Bi rastî ez dikarim bêjim piştî yanî va 41 roj ez dikarim îro 41 roj derbas kir. Yanî bi rastî moralê wan pir bilind e. Moralê YPG, şervanên YPG me dîtin. Wa gencên xurt germ yanî bi rastî ez dikarim bêjim yanî ji bo meselê moralê rast e milet dêşê. Milet pir dêşê milet ji ber ku rewşeke pir aloz e. Yanî naxewin xew nakin xew şev xew nakin bo milet. Bo milet. Pir nexweş e ema di hemen demê de milet manewiyetê xwe bilind in ji ber ku parêzvanên wan hene YPG, YPJ, Eniya Kurda her wiha nêzîkî 35 kes ji Artêşa Azad jî li wir in ew jî alîkar in. Yanî ew dikarim bêjim moralê wan xweş e û bi taybet YPG Me dî topê dikin, top, topê yarî dikin. Du sê hevalê ew ê YPG ê ciwanên me topê dikin. Min got heval ma wa li vir topbaran e, hûn jî li vir topê dilîzin. Got heval yanî jiyana me ê we bûye. Em yanî bi vê rengî jiyan dikin. Yanî em ê çi bikin? Em ê yanî em xwe aciz bikin nabê. Em xwe çi bikin? Na, bilakis em ji bo vê karî em li vir in. Em ê şerê xwe jî bikin li demê şer şer, demê wek dibê are em ê arê xwe, em ê demê top top em ê yanî di gotina min de çi ye? Moral pir bilind e. Bawer bike min di jiyana xwe de min nedît şerekî bi wê rengî. Şerekî 24 saeta topbaran, 24 saeta êriş, 24 saet ez tişkî din dibêjim, ez dikarim ser bêjim. Niha ewanê ki şer dikin ê DAIŞ ne ereb in. Ew ne şer dikin piranî El Qaîdê ê kevin, El Qaîdê hemû ji Afganistanê û Pakistanê û Şîşinistanê evana hanîne û hinekê de Ewropa evana şer dikin di cebhê pêşê de. Ê ku Ereb, Ereb di navçe, piştî ku evana dagîr bikin şûna Ereb tên talan dikin. Evane Ereb jî, Ereb bo xwe pîs tên talan dikin û direvin cî dixwe. Yani Ereb ji bo talankirinê xwe amade kiriye, jê re dibêjin xenaim û evane din jî şer dikin. Yani ê ku şer dikin ne ew Ereb ew mêrantî xwe nîşan dikin ne ew mêran e. Ew ê ku şer dikin dîsa cemaetê El Qaîde ne ê şer dikin. Aniha Navbera hêzên Kurdî û ev terorîstên DAIŞ'ê çiqas e? Yanî hevdû dibînin, mesafeya wan nêzîk e, dûr e. Yanî her du di nav bajar, di nav kolanan de ne. Cihê van ça ye, ça yanî xwe ji ber hevdû diveşêrin, ça şer dikin? Ez dikarim bêjim di aliyê rojhilata pir nêzîk hev in. Car heye dikevin nav hevdê jî bi rastî ev tişta heye. Dikarim nimûnekî bînim berî vê Wêneger yê Ronahî TV û her wiha niha yê Kantona Cizîrê Ferhat Şamî derê ketiye nav DAIŞ'ê û wêne digirê yanî wêne jî digirê yanî hemû vîdeo digirê. Pişt re temaşe dikê ew ne YPG ne ew DAIŞ e. Yanî li vê dereceyê nêzîkî hev in yanî ne dûrî hev in. Lê ema DAIŞ cesaret nake Tê pir bikeve nav aliyê cî YPG'ê. Çima? Ji ber ku na ewek çî bê heybetekî YPG'ê çî bûye. Yanî DAIŞ timî hez dike bi maşîn, bi makînê otomobîlên bombe rêjkirî di em bêjin bi TNT û ewana.